Çi deme lim kumu kulu xeme Min nezani va çi deme lim kumu kulu xeme Li dur ketim xerib ketim Bir ya gunde xadı kime. Li dur ketim xerib ketim Bir ya gunde xadı kime. Derd giranı derd giranı Vallah daye derd giranı Derd giranı derd giranı Vallah daye derd giranı Ve kevuke be perubas Bişebiro vezde nalim. Ve kevuke be perubas Bişebiro vezde nalim. Navi evru peşirine Daye hale min bebine Navi evru peşirine Daye hale min bebine Lidur ketim xerib ketim Bir ya gunde xede kime. Bari giran pişta mine Çavi min tim tim girine. Bakitiye baki işine Belgi gole edveşine Bakitiye baki işine Belgi gole edveşine Hayfa gele Kürdistan'e Tüm tüm keser dişine. Hayfa gele Kürdistan'e Tüm tüm keser dişine. Derd giranı, derd giranı Vallah daye derd giranı Derd giranı, derd giranı Vallah daye derd giranı Ve kevuke gibi perubas Bişev biro vezdin ale Ve kevuke gibi perubas Bişev biro vezdin ale. Spas. Sağ be, sağ be. Neşvan Harki. Dem baş minin hicab rez از Almanya me Berlin mala Kurda. Nermend Neşvan Harki. Xeyrat sesir. Aferin vi spas ke huji bixerat spas. Gelek sağ be. Strane mruçe Anatolia navi letuneye Anatolia navi ne? Ma ji gundin derdura dohukine bajare dohuke behdinan ama stranin her dere etbeş. باشه. امی هنک بیشتر آل در دوکه بادینی وانه پاشه می بینه با کروچی دیگه وانه کی در دوکه کیش گنده Gunde navi harikaye navi gund. Hariki? Harika ama dibe neşvan hariki mesela. Hariki, Ama zaten hariki. xwandin ser navça Deralukiye navçekî cemê nêzîkî Şeladze û ser bajarê Duhokê vê. شلو ذهنك. Çîta aliyê Barzan, hindek Duhok, hindek. He he. Şêrazê ji xwe mentika me hinekî xwezaya wê tiştê wî cuda ne. Mesela vî alî çiya ye, vî alî çiya ye. Gundê me li vir e rûbar hene, rûbar çem dibêjin. Li tu Badînî. He he. Badînî Hindek derê. Badînî ji ba xwe bira. Carna wexta. Sat me bize. Yani hinek. Hevalê me meselê li Kurdistanê min digerin em carna Badînî diavin, carna jî rexne dikin dibên ya no ziman em ça bikin ji bo her kurdek me fam bike em wisa dikin. Baş e baş e lê mirov bi xwe jî bîr neke. Tabî kî 100%. Harikî gundek çend nêzîk çend çend dûr e li Duhokê? 70 kîlometre wisa. 70 kîlometre wan. Hinek behsê êrê bike. Ev gund hindî tê te bîra te wextê tu biçûk bûyî. Çend mal hebûn, çi bû, tu kengî lê bû? Gundê me 50 mal heye. Gundek biçûk e ema yanî bi rastî jî mesela vî alî avekî biçûk heye dibên şîva bû tê. Vî alî şêrank heye. Ji xwe pişta çiyayê Gare ye. Ber ber me çiyayê heft tebeke heye dibêjin. Vî alî Metîna ye û Lînk bi hev re ne. Yanî rûbar pêşiya me ne. Dêrelûk ji xwe kêleka me ye. Pênc deh deqe bi trombêlê. Aliyê din Şêladizê ye. Yanî cihê xweş e. Cihê pir xweş e. Yanî zotir pir kulturî, pir zarave, pir pir çand, pir çiya, pir Kurdistanî ye. Yanî ji xwe dengbêj aliyê strana tim wira derdikevin. Te çi bihîst wextê tu biçûk bû te çi bihîst, te çi guhdarî kir, çi bi kû? Ez biçûk bûm yanî rastî jî bandora strana pir min bû. Em biçûk bûn mesela yanî her însanek bi tiştekê bandor dibe û jiyan dike. Mesela em gund dibûn tim dawat hebûn. Em tim diçûn dawata yanî min pir ji dawata hez dikir. Û nav hevala de mesela hindik zêde mezin jî nebû me stran digotin û gorî xwe em bêjin wekî xalekê me hebû jî pir strana hez kir ew jî pir bandor min kir. Ez çûm malê hem mamosteyê min min ders dixwendin. Ez diçûm mala û ders nîşan min dikir. Îca tim stranê Hozan Diyar, Eyşe Şan, wî demê bîram tê ez biçûk bûm, Mihemed Şêxo îca bandor li me kir. Yê dixwe çi digotin? Yê dixwe yê vê yê vê gunde yê yê Harikê. Aha wira min gundê. Çi digotin ka te çi dibihîst? Ka bêje daweta te Yanî hîn em biçûk bûm bavê me jî qalê dikir em deng ew hebûn yê Mesela jinek û mêrek êkê digo yekê vedigere. Ewana li wira gelek bûn ema dema berê. Piştî em hatî hinekî cuda bû lê dîsa jî me jî hebûn. Mesela Bablekan bîra me hinekî tê mesela ew digo çi Bablekan Bablekan ew nizam dê werine Bablekan e. Hem stran. Mesela digo Bablekan Bablekanê dê werne Bablekanê de wata Le'lîxanê dê werne Bablekanê yanî stran wisa pir bûn jina jî vedigere mesela tiştê wisa cem me pir bûn. Tiştek dî. Bilî wê bilî wê êdî çi? Ew hebûn çi ew dawatê Em bêjin yê normal mesela bîram tê tim dawetê rehet dikin seyran û seyranî me ez. Ka bêje bêje yê Tehsîn wa. Muzîkê yan Ne ne hebê Ha seyrano seyranî me delîlim loy loy delîlim lo seyrano seyranî me emrê min yanê te. Ez kurê vî gundî me delîlim loy loy delîlim lo Ez kurê vî gundî me emrê min yanê te Bo yara xwe keyfî me delîlim loy loy delîlim lo Bo yara xwe keyfî me Emrê min yanê te yanî tiştê wisa pir cem e. Tiştê dike yê dengbêjiyê wê menteqê yê Dengbêjî. Çi hev ku bi tiştekî bêje bû. Tu şib sazê jî bêje. Ew stranek dengbêj li ba me pir in. Dengbêj. Lojebêj, dengbêj, şair. Erê. Mesela Şukrî Rêkanî hebû. Erê, erê. Er ew jî çû çend sal berê çû rehmetê. Min pir ji wê hez dikir. Erê bêje ku lojekî bêje. Ax hey hayê Ax hey li min hey li min hey li min şikêroy Ay dêhla da. Dawi çi rêga ji ke re çêke Lê hilo dawi çi rêga heramî çêke Ay da bi kul bi tevran û bêre Da zerê esmer bêçkê kirasî avê lêke Ay lê canê mahîna delalê dilê min û tê tu fetilî û yê tê tu barê wê gelekî xwar ye Eg ez ê biçime harî xelk û alem dê bêjîn lê ev e yar ye Hege neçime harî heta Mirim ser dilê mal xirab dê bîte êş û elem û neyare hey li min hey li mişkê ro yanî tiştê wisa. Şesa pîre payzok Tiştê dî te çi dibîst bilî rehmetî Şukrî û tiştê dî kê dawata wan tiştek heye? Tiştê dawata. Tu zarokatî piştî tu mezin bûyî. Tu çend sala Dihokê derberê Dihokê bû? Heta çend sala? Çar pênc sal ez Dihokê dûr ketime. Ne ne tu heta çend salê li wan Ha 21 du sal li wir jiya min. Paşînkî tu hatî. Çunke te xwe bîr kir tu nike badî naxwe bira. Tu çiya ma pêla wan e? Rast e ma yekê Dihokê. Ez dixwazim wextê em Dihokê ne wekû Dihokiya biaxive wekû biaxive. Paşê em hatîn Ewropa û Bakurê wan e tu were. Mesela yekê Dihokê bête def min. Musa baba erê. Mewcî bigore dê dê. Erê tekê Dihokê bê mesela mecbûrîn zimanê Dihokê bavin. Ema yekê cuda yanî mecbûrîn em bêjin Kurdistan tu zanî çi rewş e halê wê çi ye îca ji bo her kes me fam bike yanî pêşengiyeka ziman jî lazim e ji bo wê jî em carna wisa dikin. Erê erê baş e baş e. Bilî wanê tu gote te wanê tu vê derê dîke te kê gudarî dikê mesela te Hesên, Arif, Erdewan, Eyaz tiştî evane evane. Evana ez jî pir guhdar dikim Yanî stran wî demî me Eyas Erdogan me pir guhdar dikir. Tahsîn Taş xwe her kes guhdar dike û yanî me vana got dengbêjî jî guhdar kir lê nek dengbêjî ew jî staylekê cida lazim e. Wisa dibêjin ew piçekê. Mintiqe diçe bota hinek aliyê evane ye erê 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 evane. Tiştekî bû me bêje. Tu rehet be ez gele te wekû got te. Tişt nabe tu çi dixwazî em çi bêjin. Ez tiştê nakim bêje ke tiştekî bêje tê xwe te. Em stranekê aram bêjin. Bêje çawa lê tu gere beriya miqam be ha. Tamam. Beriya miqam be. Uzun ha. Ser çawa. Geçidine wele bile lezubezi Tirsa min heye ji day bavê te min nexwaze Keçi dinê wele bile lez û bezê Tirsa min heye ji day bavê te min nexwaze De ji min berde ez ê hêdî hêdî herim Da der û cîroy nekê gazê De ji min berde ez ê hêdî hêdî herim Da der û cîroy nekê gazê. Sîngo berê kewa gozel elek yazê Vê buharê wê xemilî rez bi rezê Sîngo berê kewa gozel elek yazê Vê buharê wê xemilî rez bi rezê Memkê yarê li bedel cudkanîne Xalet suret mîna konê kurmancîne Memkê yarê li bedel cudkanîne Xalet suret mîna konê kurmancîne. Destê min da heliya Gote lawkê xwe kerem ke cûtê goliya Min digo yarê tembûr destê min da heliya Gote lawkê xwe kerem ke cûtê goliya Gudbey tu yo pûr û guliyê min qumaşê Dengê mîna te bê sewda û bihêşê Gudbey tu yo pûr û guliyê min qumaşê Dengê mîna te bê sewda û bihêşê. Spas. Ev jî mamosta Aram Tîgran bû. Hezar rehmet gorê wî. Hemû stranên wî şaxkar in. Yanî. Ew jî beyat bû û şax bû. Seheta te xweş be. Tiştek heye derdorê Duhokê û Harikiyê wane tu behs bike wane tu heta te got 20 20 salê van dera bû. Te li gund ders xwend mekteb te xwend? A min wira gund çend sala xwend dûr em çûn Dêralûkê dûra çûn Zaxoyê yanî. Em heya Zaxoyê jî me li wira jî hinekê xwend. Zaxo gelek Hicazê te tu zana? E Zaxo hinekê. Hicazê te Bota ye Zaxo. Cuda ye. Baş e. Em Kurdistanê tiştek heye tu behs bikî Badîna, Başûr tiştek heye te xwendine kiribe, te tiştek kiribe, te konserte kiribe, te kons tiştek te yê hunerî, civakî, siyasî ne. Tiştê te yê civakî, yê hunerî, Başûr tiştek heye yan bêne derve welat? Ji xwe zêde ew nîne ema ez ji wekî her kesê min got bandora muzîkê li min kir ema mixabin îmkaniya çênebûn. Yanî min vira vira hînî sazê bûm. Tu li Ewropa fêr bûyî? E min vir xwe fêr kir. Yanî wextê tu li Kurdistanê mal mala we kesê loje gotin, stran Na gotin? ma malbata me de kesê ne û kes ji muzîkê lê naxe. Bêje ez yekemîn bûm. Min em bêjin me rê vekir. Ji bo wê jî ema min stran digotin carna nav hevala de wisa gorî Ew ê nav seyrana da carna me digotin. Enê hunera te li Ewropa dest pê kir tu dibêjî. Enê saza min vira dest pê kir hinekê. Kê fêr bû kê nişo te da çi bû? Mamosta Bengî bi rastî jî yanî. O Bengî Agirî. Silavê me jî bo hunerê rêzeka taybet jî bû. Hosta, şirîn, hunermend, alîkarder belê. Ewî pir alîkariyê me kir. Typical Amûdê. Amûdê bajarê dîna. Şirîn, hunermend. Ne Bengîn, Bengîn. Rastî jî ez gelek spasiya wî jî dikim. Enî ewî qenciyeka mezin li me kir, spasiya wî dikim. Tu şagirtê Bengîn î? Ha, şagirtê Bengîn im, mamosteyê me ye. Erê sed şewa. Yanî hezarên wekî min jî ez barim hîn kirine ne tenê. No ne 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 belî nîn ye Bengîn ez bakim çi aliyê kar bi mal û çi. Hela Dortmund wele. Erê van dera nêzîkî heman de ji bo ku vê derê hinek dûr bû ewan e. Yanî. Bengî çi nîşan bû da te çi saz û paşingî çi? Yanî saz nîşa me kir baş bû em salekê de hînî sazê kirin fêrî sazê kirin em jî ser sekinîn zêde me. Tu nota şinda ku dixwînî wana dixwînî nota jî. He nota pê nota em fêr bûn yanî pakiş û deng jî nîşa me kirin çawa stran bêjin filan yanî rêya hunerî çawa ye çawa. Solfêj wana. He he tiştê wisa nîşa me kirin. Yanî wî pir alîkariya me kir. Yanî xê spasiya wî dikin gelek. Tu wek ji wan nimûnayê ku tu ji Badînan tê, Başûrê Kurdistanê tê, tê Ewropa hinek Bakur nas dike, Bakur ji xwe ku mêjî ya serekaniya tiştên kurmancî ye. Em binê, em ez Rojhelatê Herkî û Badînî û ewan tên, piçekî ew şaxe şaxe quncik ji kurmancî vedibin, esas Bakur e. Warê bi taybet warê huner da tu dibînê evê wan. Hinek bûn behsê tu ku li cihekî Badîna hate hatiye Ewropa te tiştê kurmancî nas kir bi taybet Bakur tu danê berê ku du. Çawa bînî yanî? Yanî Bakurî em bêjin ji xwe hemê Kurdistan lê bi taybet hêla serxedê Bakur Ewana ji xwe dengbêjê wa berê sa dema Osmaniya yanî bi zulm û zorê wekî Eyşe Şan em bêjin Kawîs Axa çi qas zorê jî hebî pir xizmeta dengbêjî û strana kurdî kirin ji bo wê jî pêşengî yanî pir kirin wana pêşengî kirin îca bandora xwe li her çar parçeyê Kurdistanê li kurdên Ewropayê pir kirin niha jî yanî her kes stranekê bêje ez barim wî ka Eyşe Şan e Aram Tîgran e yanî ew dike. Bandora yê pir e. Matîn Ewropa ji xwe Ewropa jî Kurdê me yê Bakur maşallah vira dagîr kiriye. Yanî bandora we heye. Tiştek heye li Bakur li Ewropa gelek baş e em ji wek ku bernama çêdikin ya zarava zimana wan e. Min û hinekî xwe yê mehelî xwecî jî bizanît. Henehê dîrek ol û teslîm û Bakur nebî. Ew ew ji xwe nabe. Hinek tiştê dî jî hene. Yê xwe bizane, verê vê ji bo ku yê standart heye, yê giştî heye, vê hele velê heye. Vane em hemû yê ku tu dewlemend ke, zengîn ke, tu rast bî. Tiştekî standart e ku ziman pişka sor Bakur beşa mezin e, serekanî ye, serçawe ye, civakî, sosyal, siyaset, senet. Ji xwe yê Bakur tu hez dikey Wextê mirov danê te ber ya me yê Badînî ya yê aliyê mesela me Rojhelatê Herkî û a mintiqo re yê Bakur gelek ewek e. Û perra mezin jî li wir e 3 milyon Kurd in yanî ew jî heye. Gelek gelek pêzîşto ne. Tu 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 ez bawer dikim tu tiştê di aliyê Kurdên Anatoliya Navîn yê Mereşê wan tu wana çawa fêr bûyî tu çawa hîn bûyî? Ew jî Ew jî lêre. Na, ew ez zû da. Yanî. Tirkiye ma ya çawa? Na na, Tirkiye jî zêde nema me hefteyek du heftê. Ema li Kurdistanê yanî însan e, min got şansekî însan e, hata dî vê rê mezin bû. Mesela ez ji rêya strana ez bêjim min pir guhdar kirin. Me pir hunermend guhdar kirin û stranên stranên Mereşê, Malatya û Anatoliyayê pir tên gotin. Yanî pir tên wî devî nas nedikirin ema me pir guhdar kirin dawî ya ev strana hemî li wê hêlê ne. Mesela digo oya ye tê nizam digo Husna Canê û lê nêrê hemî ji wê hêlê. Hemî jî beyat in û şax in ew tiştê muşterekê wan heye ya tiştê wan. Yanî. Sazê rake hinekê wan bêje. Em çi jî ji te re bêjin? Çi bêje tiştekî bêje. Yê ku derê bêjî yê Anatoliya Navîn yan yê Anatoliya me yê çuxa pêşiyê de got Serbilind Kanat bi Anatoliya Navîn. Em a biçin. Hunermend ew niha li Enqere ye. Kesê ku gelek stranên Kurdên Anatoliya Navîn sax kirine, zindî kirine hunermend. Rastî jî kedayî pir e. Hunermendê me ji xwe hemî stranên wî dibêjin. Kanat belê Serbilind Kanat. Me jî yeka wî got em nabiçin Mereşê. Straneka Hesen Yildiz. Oho oho Hesen Yildiz jî erê hunermend. Ez ê teyre lele teyre reşe Lêrê hember mala hildiweşe Kî çi dibe lele bila bibe. Lele ez qurbanê ku sevdalî ka renda çavreşê Here lele lele rinda xelkê Here lele lele rinda xelkê. Lê lê zalim tu çima çûyî hişte û terkî. Mirin mire ku ez dimirim Lê lê te nekuştê min birîn kire. Ez ji derdê lele tey nexweş im. Lele zalim were ser min ne dijmin im. Here lele lele rinda xelkê. Here lê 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 rinda xelkê. Lê lê. Zalim tu çima çûyî Hiştim terkê. Spas. Sax be, sax be, sax be. Ev jî wê hêlê bû. Ya wê hêlê bû. Hesen Yildiz, hunermend, berî orta 15 ez fikirî Roj TV bû, ez şaş nebûm, Roj Medya. Roj TV bû. Yekî me vî ku Almanya stûdyo me hebû ya Roj TV ya Medya TV. Yekî me yê wê mintiqê hebû têlfonê bo nişkê da têlfonê lê da. Tirin tirin min dî ew stran got. Here dilo rezîla dilo ê rast e. Min got ew kê ye? Got ew merivê min e. Min got koca dîdanê lê da tiring tiring. Ev uşaxa beyan tevane ez pir tesîr. Ji xwe me ew jî gotiye berê. Aha. Min gotê ev ez bi dixwazim. Ez tu bê bernama min. Telefon kir filan filan got nizanim kurdî nizane filan. Min got ez bi dixwazim. Ev hat. Erê. Hat şeneşînê roj medya vane du ca hat çend ca hat Hesen gele hat kir ji bo ku pir hem tiştê kevin zanî. Hem ino kes zanî. Ustayek pir baş e. Rehet xwe ji wan dibêjin ev ev ew stran gotinê ve. Ez bi te tek here dilo. Here dilo bij here dilo. Ev dilo min têlfonê da bihîst. Min got ez vê mirov dixwazim kî derê. Tek ji bo rastî jî min jî pir wê stranê hez dikir. Uşak hemû uşak beya kir. Here dilo rezilo dilo Here dilo rezilo dilo Haye haye tu mezîro Muhaciro Here dilo rezilo dilo Here dilo rezilo dilo Haye haye tu mezîro Muhaciro. Yê din te Anatoliya Navîn ji te got venê? Te tiştek got? Anatoliya Mereş. Dixwaze em ê biçin Meletiyê. Ada tu çawa? Tiştek Meletiyê bêje? Meletî çi ye? Ez bawer im stranekî Meletiyê. Hetmen û şax in, hetmen û şax in. Ew jî hemû. Elbistan û Pazarcix û Mereş û Pazarcixê. Adiyeman. Ew ê mintiqê hemû ne. Li gundê me rêd pir hene wekî te qedrin nîne. Rona giştî şalda serî wekî te şalê nîne. Li gundê me rêd pir hene wekî te qedrin nîne. Rona giştî şalda serî wekî te şalê nîne. Lê deng dikin diçin kanî wekî te zev xweş nîne. Lê deng dikin diçin kanî wekî te zev xweş nîne. Dilbera min, dilbera min, te bela da canê min. Dilbera min, rindika min, qeroke negne da min. Li çavên te ken bişkivî, ser dilê min roniştî. Li ku tê bî ravî dilî, ew tenê te dihevî. Li çavên te ken bişkivî, ser dilê min roniştî. Li ku tê bî ravî dilî, ew tenê te dihevî. Lê rindikîn hemû dinê, tenê tu bo min rindî. Lê rindikîn. Tê ramûsanek bide min. Spas. Ev jî Hozan Diyar dibêje yê Nedîm Dax kê wisa navê. Yê wa dera ye. Yê van de nezane Malatya, Mereş, Elbistan, Pazarçik, Semsûr. Adiyaman, Semsûr ez çûm wana gerîyan min ew nedîtin. Malatya tu diçi nizanim 60 70 80 kîlometre tu diçi Erxwan. Erxwan ew miqamên dirêj, uzun heva yên ku bi tirkî dibêjin û pir pir xweş in. Çiya û eşq û evîn tiştê de min got Erxwan min got ew dole Erxwan e, ew gundane Erxwan e evêt ê evêt evêt uzun hevayê wan hene miqamên dirêj bêjin Îsal e îsal e dîda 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 da dîda Tiştê pir xweş hemû uşaq in hemû tiştê wan xweş in ewan e ê wan minteqa gelek tiştê wan muşterek e. Ez gelek ji ew e ku şiar e, slogana me ye, slogana min e. Programa Şeneşîn de tu bo kurda muzîkê dikey mecbûr e tu meqam, rîtm, tekstê wana bizane nebêje. Nebêje. Weko A, B, C, C, D ku tu mecbûr wana fêr bi tu bo kurda dikey. Nebêje. Wextê tu wana bizane tu xîmê wê, hîmê muzîkê baş dizanî, binê dîwar heye. Binê dîwar erdit kole, nizanim çîmento, simît datinê. Badilo dibêjin, badilekê baş çêkî. Binê baş çêke. Ji xwe xwenîkê xweşî çêbê. Here pop bêje, hîp hop bêje, senet muzîka hunerî bêje, heta arabêsk bêje. Ji bo ku tu tiştê kurdî binaxekî baş danê, tu rîtma nas i, miqama nas i, teksta tu dê baş bo kurda bêje. Tu neşî tiştê kurdî nezane hema gagagagagag tu neşî kurda bixeletînî. Yanî milet jî milet jî fam dike. Taban fam jî neke tu weko tu çiye mektebê ABC fêr dibi nizam çi sêr bi çi matematikê du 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 nizanim du zerbe du dike çar çar zerbe heşt teqsîm dabeşkirin wana multî multî wana tu mecbûr î. Tu bi axiftinî mesela hunermend jî dibê pêşengê civakan e yanî hûn taybet hunermendê mezin ehe ji bo ku tiştê xweş pêx bizanin pêşin bidin pêşiya milet ji bo milet jî baş ew bibe. Ew ew hêla sosyal û siyaset û lê tiştê ku tu dikî tu muzîkê dixî tu mecbûr solfêj bizane ton çi ne, deng çi ne, rîtm çi ne, meqam çi ye, bo kurdo çê dikim, zimanê kurdî heye, zarava hene, ez vane bêjim Ez mecbûr im tehqîq bikim tiştê rast bêjim. Ez ne tiştê xelet. 100 kes in bila 10 kes fam bikin. Ew 10 kes tiştê zan nabe. Ew ew rexna mal genca ew e. Tabii em ê ser bisekinin jî ji xwe em tim ewa lê kurd dikin. Tu nî yanî bo giştî ez rast rast ez fam dikim. Tiştê dî bêje tiştê dî. Em çi bêjin? Tu çi bêjin? Em biçin. Em hosa dizivirin. Em biçin Serhedê. Tu hunermend ji bo ku tu mal Multicultural, pirçandî tu. Em biçin sabi stranekê gelerî yê herêma Serhedê. Kerem ke. Nar narînê û narînê Nar narînê û şêrînê Nar narînê û narînê Zer narînê û şêrînê. Naxir hatî nav mala nar narînê narînê Naxir hatî nav mala zer narînê şêrînê Golig mal kor tahala nar narînê narînê Golig mal kor takala zer narînê şêrînê Ez nagirim keçika xala nar narînê narînê Ez nagirim keçika xala zer narînê şêrînê. Ser harînê û şêrînê, kêf û şahî û muhbetê. Nar narînê û narînê, kêf û şahî û muhbetê. Zer narînê û şêrînê, ez nagirim keçika metê. Nar narînê û narînê, ez nagirim keçika metê. Zer narînê û şêrînê, nar narînê û narînê, zer narînê û şêrînê. Sağ be. Spas. Sağ be. Neşon ez gelek spasê birayê xwe dikem. Tu stranekî dawî hilbijêre tu rehet bi serbest kişkê bêje bêje. Ez spasiya te dikem tu bi îstidadê dengê te heye, tu mûsîqa zane, tu gelek zarava zane, tu mintiqa tişt mişt hewek bî. Ez keyfxweş im tu mêwanê min bû. Heke gotinek te heye tiştek me bîr kiribe bêje paşê dî strana dawî ez ê xatira xwe bixwazim. Em gelek spasiya we dikin. Hûn jî bi xêr hatin ji bo vê bernameyê û hatin vira û em mêvan kirin. Spas dikin û em ê stranekê biçin tiştekî cuda, zazagî. Baş e, aferîn. Ev multi multiculture, pirçandiya te xuya bû. Temaşevanên hêja û birêz, ez Almanya me, Berlînê, mala Kurda te gote min vê derê. Hunermend Neşvan Harikî xelkê Başûrê Kurdistanê, derdorê Duhokê, îşev mêwanê me bû programa Şoneşîn. Heta heftiya bê di xêr û xweşiya de mînin sax û selamet û serfiraz û serketî bin. Kerem ke. Sari. Derdê to zerrê ma.